Em bi hunermend Zeyneba Merdînê re bi hev re ne. Tu bi xêr hatî. Îro cejna zimanê kurdî ye. Nav xêrê de bê gelek spas dikim. Cejna zimanê kurdî li hemû gelê me, li hemû zarokên kurda pîroz dikim. Û gelek spasiyê we dikim. Ez dixwazim yanî du kelîma bêjim li ser perwerdekirina zaroka. Ji ber ku zarok gava malbat li welatê xerîb jiyana we dewam dike hinekî zehmetiya dibînin çawa zarokê xwe tam bi kurdî bielimînin. Di fikrê we de ku Zimanê Ewropî bar biştexilin wê pêş kevin. Ev tiştekî ne di rê de ya. Gotina min ji hemû dayika re heye, ez dibêjim bera di malê de bi kurdî zarokê xwe re biştexilin. Zimanê me zimanekî gelekî dolemend e, gelekî xweş e. Em bi zimanê xwe rehet dibin. Gava ku zimanê xwe em neştexilin bi rastî zimanê me li paş dimînî. Çawa yanî serê sibehê heta siyê nîro tu zarokê xwe dibê dibistana Ewropiya di nav wa de ne ew bi xwe bi wî zimanî wê bielimin. Ama gava te zarokê xwe anî malê te ji devê dibistanê te wa girt te anî malê gereka qedexe bibê zimanê Ewropî. Gereka bi zimanê kurdî, bi zimanê xwe, bi zimanê dayikê biştexilin bi zarokê xwe re. Ji ber ku hêdî hêdî tê jibîrkirin gava ku neştexilin bi zarokê xwe re. Çênabê wilo ne tiştekî di rê de ye, ne tiştekî gelo ev nefş ez ji xwe dipirsim ev nefşê ku nû dirabê wê çawa bê? Hindî hêdî hêdî zimanê kurdî kêm dibî. Hemû gotina min ez ji dayika re dibêjim, banga min ji dayika re, dayik weke mamosta ye di mal de, dayik û bav jî her du gerek e zarokê xwe di malê de bi kurdî perwerde bikin û biştexilin. Eva emreke ez dibêjim li Ewropa em jiyana xwe dewam dikin. Min tu dayikê Ewropî nedîtine wilqasî bi zimanê îngilîzî jî zanin. Yanî hîç tu cara jî min nedîtiye ku bi zimanê îngilîzî bi zarokê xwe diştexilin. Mesela weke holandiya daîm holandî bi zimanê xwe, bi holandî bi zarokê xwe diştexilin. Weke şîîrekê stranek min li ser zaroka çêkiribû. Gotinê wê ne hema weka şîîr ez dixwazim bênim ziman. Belê. Zarokino dez û rabin dam herin dibistanê. Win xwe amede bikin ji boy xwendin û nivîsanê. Zarokno dez û rabin kar û bara xwe bikin, win xwe ne axirînin ji boy win dereng nemînin. Zarokno dez û rabin guhdar kin memostay xwe, win xwe ne axirînin ji bo win dereng nemînin. Gelek spas. Lolo delal ez ê bi şêrîka jêrî bi deman kim. Lolo delal ez ê bi şêrîka jorî loloy serdeman kim. Lolo delal ez û bavê şikrî diçû loloy. Diyarbekir Wî delal qurba şal û şapkê bavê şikrî loloy li xwe qeydan kim Wî delal qurba çarpên hevzêrê Osmanî loloy Tê de kar kim de hawar dilal hawar dilal hawar dilal tu de lalî kuroy. Lolo delal çem û çemê loloy qîr dîlekê Wî delal qurba vê sibekê qazê daya loloy.